Washington û Bexdayê roja Îna borî ragihandin ku erkê serbazî yê Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê li Iraqê wê meha Êlûna sala bê 2025an bi dawî bibe. Her wiha li Sûriyê jî wê heya meha sala 2026an berdewam bike. Kurdên Sûriyê ku hevkara Koalîsyona Navneteweyî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê ne, tenê du sal li pêşiya wan hene ku çarenûsa herêma xwe zelal bikin. Ne Hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD ne jî Rêveberiya Xweser heya dema amadekirina vê raporê derbarê vê biryarê de daxuyanî nedane. Lê tevgera siyasî ya Kurdên Sûriyê tekez dikin ku dê hêza xwe ya diplomasî ji bo beşdariya çara siyasî ya Sûriyê bikin. Lê beriya wê jî divê yekrêziya siyasî li herêmê ava bibe. Û hebûna me ne bi girêdayî bi hebûna Amerîkîya ve. Yan tinebûna me bi tinebûna Amerîkê. Em dimênin Amerîka hebe û li Amerîka nebin, em ê berxwedin û xebata xwe berdewam bikin. Lê îro roj tu bêjî Amerîka hêzeke ser asta cîhanê tev de a rast e û rola wê jî mezin e. Îro bixwaze biryara Civata Navdewletî cî bi cî bibe, karê bike. Amerîka nêzîkî 2500 leşkerên xwe li Iraqê ji bilî 900 leşkerên wan li Sûriyê hene. Wek beşeke ji hevpeymaniya ku di sala 2014 de ji bo şerê dijî DAIŞ'ê hat avakirin. Lîsta gefên ser herêmên Kurdan li Sûriyê dirêj e, di serî de gefa êrîşa Tirkiyê ye. Yek jê ev grûpê çekdar ê li ser girêdayî Çi hêzê li Efrînê bin, Girê Spî û Serêkaniyê bin, çi jî hêla aliyê Idlibê jî bin, Cebhet el-Nusra. Û ji metirsînek din jî ji aliyê Heşd ku li aliyê Bûkemalê ku girêdayî ne ser Êranê, evana ê ku li dijî rêveberiya xweser in, dijî hebûna vê rêveberiyê ne tev pêk heme pêkhatiyê xwe. Ez dibêjim wê metirsîna sereke ev. Li herêma Kurdên Sûriyê du kampên serekî yên malbatên DAIŞ'ê hene ku bêtir ji 42,000 jin û zarokên malbatên DAIŞ'ê tê de hatine bicîkirin, ji bilî 11,000 girtiyên DAIŞ'î ku di girtîgehên Hesedê de girtî ne. Ji 2019 heya niha ev dose bi rengekî giştî nehatiye çareserkirin. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji nan û avê zêdetir pêwîstiya me bi naskirina Rêveberiya Xweser heye. Heger Rêveberiya Xweser hat naskirin, dadgehên navdewletî jî ji bo van çeta wê were vekirin. Ew hêsan dibe. Ew pirsgirêkên bîroqratî namînin. Tevî ku hin çavdêr di wê baweriyê de ne ku alternatîva hebûna koalîsyonê li Sûriyê bi rêka peymanên dualî di navbera Kurdan û welatên rojavayî de di serî de Amerîka pêkan e. Ev yek rê li pêş mabûna hêzên Amerîkî li Sûriyê vekirî dihêle, ne tenê li bakur rojhilatê Sûriyê, li Herêma Kurdistana Iraqê jî. Him nerînek siyasî, him nerînek ewlekarî, yanî her du herêm jî ji DAIŞ'ê û ji rêxistinên ê trolê yanî tehdîd dibin. Feş bo wê yanî bi eynê wek melef, wek dosye li her du aliya jî bi eynê nirîn dinêrin. Kurdên Sûriyê dibêjin ku Kurd hevkarên Amerîkayên herî cihê baweriyê ne di nava rojhilatek navîn germ û aloz de. Ji ber vê jî divê dostaniya di navbera Kurdan û Amerîkayê de berdewam bike. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.